تماشاوانên hêja li Hewlêrê ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiye evdîtinên gelekî dîrokî çê dibin. Roj bi roj Kurd ji hev nêzîktir dibin. Ji bo çareserkirina pirsgirêkan bi hev re dibin alîkar. Şanda Emiralî nameyeke rêberê PKK Abdullah Öcalan gihande Serok Barzanî. Öcalan ji zindana xwe ji Emiralî daxwaz kiribû ku Serok Barzanî bibe garantorê pêvajoya aşîtiyê. Şand hat li Salaheddîn li Hewlêrê li gel Barzanî civiya. Pêşwaziyeke germ li şanda mîvan hate kirin. Li ser rûyê her kesekî hêvî û xweşî dihate dîtin. Sibe jî wê şanda Emiralî li gel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bicive. Şanda Emiralî ku li gel Öcalan civiya bû li zindanê bi seroketiya Pervîn Buldan û sirrî Süreyya Önder bû. Şanda Emiralî berî were Hewlêrê hevdîtinek bi rêberê PKK Abdullah Öcalan ra pêk anîbû li zindana Emiralî. Şandê naveroka wê civînê ji Serok Barzanî re eşkere kir behsa rewşa siyasî û pêvajoya aşîtiyê li Tirkiye û hûrgiliyên hevdîtinên xwe li gel Abdullah Öcalan anîn ziman. Her di wê hevdîtinê de Serok Barzanî tekkezî li ser giringiya pêvajoya aşîtiyê kiriye weke takeriya rast ji bo gihiştina çareseriyê ji hemû aliyan xwest ku hewl bidin pêvajo bi ser keve. Serok Mesûd Barzanî amedebûna xwe ya temam jî ji bo alîkarî û piştgiriya pêvajoya aşîtiyê li Tirkiye û serkeftina wê anî ziman. Keskin Bayındır, hevserokê Partiya DBP, got wan silav û peyama rêberê PKK Abdullah Öcalan gihandine Serok Barzanî. Her wiha eşkere kir ku piştgiriya Serok Barzanî ji bo wan gelekî giring e. Bayındır diyar kir ku Barzanî soz daye wan û gotiye çi destû were ji bo serkeftina pêvajoya aşîtiyê ew ê bike. برای ما سر سبه هفدیتنه کی کر بسروک مسعود بارزانی را سدما شانده ما هفدیتنه ما هبو ما پیام برز اوجلان با هم سلاوی برز اوجلان هم پیامی با سروک مسعود بارزانی را پیشکش کرد ام راستی جی پیواجویه که هیا باکوری کردستان ترکیه جبر و هلوستین سروک بارزانی دیتنی وی جبوی عاشتی جبوی چارەسەری گلکی گرینگ به جبوی گل کرد جبوی گل کردستانه ده هف دیتنی داشی حتی داوی جبوی چارەسەری پیش بکوه جبوی عاشتی دناف کرده دا پیش بکوه چه ji destê were piştgirî da vê pêvajiyê em hem ji bo piştgiriya Serok Mesûd Barzanî û hem jî piştgiriya waliyê Hewlêrê Kek Umît Xweşnav em gelekî pişanaz û kêfxweşin serdanê me wê berdewam bikin hevdîtinê me bi kurtasî wihaya spas.